Silav li we bin temaşevanên hêja. Rêka koçberiyê rêkeke zehmet û dûr û dirêj e û gelek serpêhatiyên biêş li gel xwe tîne. Lê dema ku tu bibî ji Efrînê wê demê koçberî nav û têgehekî cuda li xwe bar dike. Çunke xelkê me yê Efrînê li kêleka wan serpêhatiyên koçberiyê yên bi êş û zehmet, Li qadeke din de jî têkoşîneke bi rûmet ji bo vegereke bi ewle pêşkêş dikin. Heta dawiyê ew bi xaka xwe ve girêdayî ne û her tim bi hesreta bêhinkirina darên xwe yên zeytûnan dijîn. Belê temaşevanên hêja, îro em ê careke din berê xwe bidin nava xelkên me yên Efrînê. Em ê serpêhatiyên wan yên koçberiyê û daxwaz û xwastekên wan yên vegereke bi ewle û rûmet ji we re ragihînin, ka werin em bi hevdû re li serpêhatiyên koçberiyên xelkê xwe yên Efrînê guhdar û tamaşe bikin. Belê temaşevanên hêja careke din em lava xelkên xwe yên koçber in, em ê serpêhatiyên wan yên koçberiyê nas bikin, ka ew rastî zehmetiyên jiyanî yên çawa tên û û ew ê ji bo Vegereke bi rûmet li nava çiyayê Kurmênc, li nava darên xwe yên zeytûnan, li nava axa xwe ya bi xêr û bereket, ew ê têkoşîna xwe derbasî qonaxeke çawa bikin? Van pirsên jiyanî yên girîng em ê ji dayikên xwe yên ji çiyayê Kurmênc ku ev serê çend car bûne, dikevin ser rêka koçberiyeke zehmet, em ê ji zar û zimanê wan bi xwe bibîsin. Belê yadê. Hûn gelekî bi xêr hatin, dem baş derbasî bê, silametî bê ji bo we. Ev ev çend car bûne ku hûn dikevin ser rêka koçberiyê ya zehmet û ya dûr û dirêj. Ez jî bi xêrhatina vê qeneta Rojava dikim, xêrhatina we dikim. Ser sêr û ser çava hatina we. Heva neqla sîsiyê ye em goçber dibin. Sê car bûne. Sê car bîne. Bes miletê me hemanî berî sê cara jî em gib hev re goçber bîne miletê me goçberin di dîn. Hema ji Helebê derketin Efrînê ji Efrînê derketin gunda ji gunda dîsa fitilîn Efrînê yanê televit çê dibîn yanê hema di Efrînê de mentîqa Efrînê de rêk li pişe şaş dibîn me ê ku ve herin. Me çi tehmil kir me çiqa berxwedaniya xwe kir di Efrînê de di gundê xwe de em xilas nebî ji dest dijmin. Dijmin 72 teyre rakirin nav çavê me di rojekê de li nav çavê va miletê me denî xist. Yanî eskerî di gunda de tune bî, eskerî di Efrînê de di hundir mala de tune bî. Efrî eskerî hema ser rêka di nav harete de tune bî teyre lê dida. Her tişt dida ber xwe Her tişt dida ber xwe. Diçû li me cena dixist, diçû li me medresa dixist, li her tiştê na dixist, diçû li pez dixist. Li çêleka dixist, li mala dixist, li zaroka dixist. Hema cimeta jina hema li derva rûniştibî, li ber dide nav çavê wê cimetê digot hevna hîn li vir kom bîne ez vana tuneyî bikim. Lê hema bi kuştinê û lêdanê em tuneyî nabin. Me du meha jî di bin teyre de, bin hukmê teyre de şerê dijminî wehşî me derbas kir, me berxdayîne şerekî wehşî bî ne şerekî îsanetî bî. Cawê û beriyanê me temil kir û me berxdayîna xwe kir. Arta mecal nema ji dest dijmin. Dijmin fehm nake, dijminekî aşayî we fehm nake. Axir derece cinsê çiqa heywan li dinyê hene cinsê wî hîn ji we heywanina ewtir. Yani heywan hene aşa fehm dikin wî dijminî nas nedikir. Rêka îsanayê tê çi ye? Tenê dixwastin ku Kurdan qir bike. Tena Kurda tune bike nikanê. Me du meha berxwedayîna xwe kir, em ji Efrînê xwe, gundê xwe, ji bajarê xwe, nav erd û milkê xwe, nav dar û berê xwe yê zeytûna û şîrîn em bi der ketin. Grûp ket pê hevdu me nizanî em ku va derin. Me rêk li pişa miletê me hinda bû. Ê zarokê xwe şînê ma, ê pîreka xwe şînê ma, ê keçika xwe şînê ma elim yanî miletê me pir êşa bi êşik vê derman ji Efrînê bi der ketin. Hemanî sê çar sê çar roja roja berxa da hetanî yanê ji Erfînê gihîştin gunda li Şehbe û li gunda bela bîn. Her hinek bi der nava çûy, Qamişlê va çûyn, Kubayne va çûyn, Serêkayne bi her derekê va milet çûy, Qamişlê va çûyn. Heta milet heft sala jî li xerîbê ber xwe da ji hevdu hinda bûyn, ji hevdu bi dûr ketin. Şehba jî rewş wê derê jî gelek zehmet bû çunke înhîsar hebû, rojane êrîş hebûn. Li Şehbe jî yanî miletê pir ê Şehbe jî ma û bela bû bi xweşi li hevdu hinda bûyn. Êk çû Tirkiyê nav dijmin. Dijmin û rêk li pişê nema miletê me xwe li dijmin digirt. Yanî xêrê miletê me dilpak e. Dijmin ji xwe re tim dost dihesibînê. Lê Xwedê belê bi dijmin dê. Dijminê xayînî fehm nake û nas însaniyetê nas nake. Miletê me pir li qezê ket. Halekî va şerê me dike, halekî va jî miletê me derbasî nav xwe dikir. Manîk bibên. Her du aliyan de jî xelkê me komkuj dike, dikuje. Dixe û tê dixe. Bê çixe ye. Kêser e tim ber xwe lê dixînê. Me heft sala sala heftê me li wir derbas kir. Dijmin êrişî me dikir, topebaran bi ser me de tîna, teyare tîna, qesîfe davêtin. Her tiştekî dîsa şer bi me re dikir yanî bi her rêkeke dihat miletê me yê Kurd, Kurd û Ereb tev hev di, miletê me pir dîşa. Dîsa me berxdayîna xwe kir, me digot em vegerin Efrînê xwe, em ji Efrînê xwe bi dûr nekevin. Arta heft sal ke temam bibin, hema di saetekê de dijmin êrişî me kir, me nizanî em ku veherin. Ecele me Şer hêlên we careke din dîsa dorpêç kirin şer çêbû li Şer çêbû derdorî me yanî me nizanî şerê ji kifa werê me em ê ji kifa pişa dijmin biskinin. Xwedê belê bi dijmin dê. Hema saeteke de ê mal bar kir ê êke çi bar kin? Ê ereba xwe tune ê zarokê xwe ne hazir ê zilamê wan ne hazir kulfetê wan ne hazir. Hema ji hevdu qeytan ê he bi hev re ê he gij hevdu qeytan nizanî kiva herin. Dîsa du roja sê roja bi rê ve ber xwe dan tî birçî hetanî gihatin. Ê hinek bi rêka tebqa ketin hatin tebqa ez bi xwe ez gihîştim tebqa ez hatim tebqa. Ez ez hatim tebqa miletê me hin bi dîsa bi reqê va çû hin tebqa va çû hin ve ber Helebê çû. Me salekê û mehe nîvek li tebqa min derbas kir. Mehe nîvek min li tebqa derbas kir. Hew jî bi zehmetî bû. Yanê wexta me zehmetî bi rêva dî. Zarokên me bi rêva mirin, kal pîr bi rêva mirin hema yanê êkê çûna va îsanî mirî êkê rakin. Çûna erê wext wexta ke em ji tebqa jî hatin me êşakek hîn ji a Efrînê girantir ji a Şehbe girantir em bi derketine me a ji tebqa em derketin hewa ji gî girantir bî. Hema şerê Helebe jî me got dîsa ê a Xwedê avikê li vî arî bike her kes ciyê xwe da bê dîsa miletê me cilê nehermê û zivistan e. Dijmin her wexta zivistanê cil me dihermînê. Çêlê zivistanê. Gotin kefirney ew ê dêrhafê çû nizam ku çû me got şale selameti be. Hemanî şerek çêbî ku gihîştin vi derê virakê jî herê. Yanî tebqa ji yekê teslîm bibe. Em ji tebqa bi der ketin arta êvar e. Rêk dîsa li pişa milet hin dabî. Bi şev hûn derketin. Bi şev em derketin. Lê ji êkende de yanî milet ha ji xwe heye dibê tiştekê çêbibe. Milet hinek bi hev re dibî tişt tune ye. Xem nîne tişt tune ye. Me dî teba ti newat milet, milet yanê zane îşikî tê şerekî dijminî û eşî tê ser va miletî. Bê êvar ê erebê xan û ê tinane bi hevdu re ê bi meşê derketin heta reqê xelk meşiya. Ji tebqa heta reqê xelk meşî bi meşê û baran. Erê me nê ne tên kuştin. Yanê şerê dijmin berê diye, şerê dijmin çiqa giran e, çiqa îsanekî fehm nake, giva şerê miletê kurda dike. Milet bi derket nizanê, hinek vê re dibêjin bifte li malê xwe tişt tune ye, hinek ana dibê rêk li bişa milet neyne. Birîndar em bi rê ve dibînin. Kes me birîndar dîn bi rê ve jî avêtin makîne, makînê di me denî. Ma me esker bi me re tune ne, gi miletê me denî, gi zarok ne. Gi kal pîrin e. Ma va lêdana xêr mesela qezîfa davê tehreyê Kê davêtin, kê qezîfe û top davêtin? Ê dijmin davê. Ma wexta ke qezîfe tê avêtin ma ne dijmin davê. Ma Wan komên çete bûn. Çete bûn. Ma dostê me re tê li me re dixîne. Bi rêva jî mirin çêbû, lêdan çêbû. Mirin jî çêbûn, şehadet çêbû. Mirin çêbû. Te bi xwe dît. Erê min nedî bes mirovê me ne. Deng şandin me dengê wan 20 me gul dengê wan a gu bi rêva dixweş bê gu şehîd bûn û hîn de qiçikê wan jî birîndar in. Yani têra xwe miletê me dîsa giranê dî derdê vê derman xwedê bi dijmin dê me ji dest dijmin dîsa dî. Zulmeke gelekî mezin wa li ser rêkê dît. Baranê lê dikir makînê erebê servekirî. Zarok tê de hew tişta ki dibû av û şev makîne bi rê ve erebe xera dibûn. Erebakê erebak dikişand. Bend tê gire dida erebe erebê dikişînê û milet tê de ye. Erebe her li şûna xwe hiştin. Makîne em tê de dolaba wê makînê dawet. Şev milet gijê dawet. Dolaba wê makînê taqî. Hetanî her tiştek ji cem yekî debirandin. Dolaba wê erebê çêkirin. Heta em dîsa lê siyar bîn em bi derketin. Hûn hatin Qamişlo. Em hatin gihîştin Hesekê. Hûn hatin gihîştin Hesekê. Em gihîştin Hesekê. Hinek li wir nas hene ku em herin malê telefîn ev dikirin ku em herin malê çîçkê vehesin. Hatin pîşe me em birin malê. Ma lê milet arta têra xwe gibî av, gi şil bîye. Ji ber ku baran bû jî, hewa jî. Xiradê wana gibî av û tî birçî bi rêva zarok hene, şîr tune vê re. Êke zarokê xwe vekin yanê hifode tune, xwarin tune û baran zivistan û şev. Me derbas kir em gihîştin Hesekê. Me çû wê malê çîçikê ve hesîn hema parîk nan ê xwarin û ê qehwek ve xwarin. Malkê waciba xwe kir, em rabîn bi derketin hatin Qamişlo. Em hatin Qamişlê û bi êşek em hatin gihîştin Mel'eb. Em gihîştin Mel'ebê milet pir e. Milet gelek e. Heta milet li wir hinek hinek sendewîş xwarin li milet bela kirin. Di mel'ebê de ma miletê ku ku veherê, hinek ku hen mekteba. Hema du saeta jî em bi erebê li nav Qamişlê li mekteba digerin, mektebin ci tune, dibistana ci tune. Hinek girtî ne. Em paşê jî hatin vê mektebê lê behdî pir em geriyan. Arta bû şev, şev li me da dîsa. Em Rewşa we li vir niha çawa ye? Em hatin vi derê 5 malbat di vê xurfê de bûn. 5 malbat û bi zaroka ve. Û xwarin tune û heva şeva dudiyê arta. Têra xwe yanê me êş Rewşa we niha çawa ye yadê? Rewşa me niha jî em dîsa li vir derbas dikin. Bû du mehe jî em li vir yanê mehakê jî em li vir derbas dikin. Mehak nebîye yanê êkê bibê mehak em li vir derbas dikin. Li vir jî yanê minezim min hat tiştin li milet sekir. Malbatina hanî tiştin da milet li milet sekir lê bes hemanî îdare nabe. Zehmet e. Zehmet e, zehmet e. Pêwîstiyên we gelek hene, gelek hacetê wan malbatê. Malin hene hîn soba xanînê. Û dehe roj zêde hene mazût tune. Tune ye deh roj bûne. Zêde jî zêdî dehe roj jî hema mazût mala de tune ye. Lê hûn çawa dikin mesela taybet malên ku zarokê wan qiçkên wan hebin. Zehmetî ye den xwe re mazûtê ê şîşak mazût wîne werin têkin sobê ya têkin papûrê. Papûr anîn bela kirin çiqiş malbata gînek her sê çar malbata papûr danê. Ma papûr jî mazûtê dixwaze qayzaxê dixwaze papûr pê vê kefê. Rast. Yanî pir zehmeti heye. Û na. Daxwazên we çi ne yadê daxwazên we? Hetanî xirat hineka hanî û hineka yanî li vî miletî hina sekin em kuk înkar nakin lê ne webe hîn miletê îşa bî û dîsa milet îşe têrê nake. Pêwîst e hîn alîkarî Miletê me elhemdullah pir e Xwedê zêde bike miletê me jî hişîn e li her derekê hişîn tê û pir dibe. Çandî û pir dibe elhemdullah. Dijmin nikane me tineyî bike. Bi lêdanê, bi kuştinê, bi tevşandinê, bi belakirinê miletê me nikanê tineyî bike. Kurd tune nabin, Kurd her tim li ser axa xwe jîn bûn. Hişîn û hişîn tê. Axa me ye û heqê me ye milet em li ku biçînin bizir çekin wir miletê me li wir hişîn were. Kurd her jîn dibin rast e. Miletê me li Ewropayê bela bûye dîsa ew ê miletê xwe dike, alîkariya miletê xwe dike. Miletê xwe ji bîr nake. Welatê xwe ji bîr nake. Haqasa sal, haqasa ji bi kar û berê berê di civakê de û civaka xizawî de miletê me xidan heq e. Ma çi xwe çi haqa milet giyê xidan dewlet bê giyê xidan heq bê bes heqê miletê kurd nînê tune ye. Heqê miletê kurd berî berî giş dike ye. Mîlûn nîvik bi dewlet e. Çima miletê kurd 80 90 mîlûn e dewleta xwe welatê xwe tune ye. Çima heqê xwe ke çima nî dijmin nêlê welatê me ava bibê. Çima dilê giya bi axa me mayî ku axa me ji dest me bigire û ji me bistînê me jê bitevşînê. Bes em em me goçber bike bes em dîsa li welatê xwe diftilin. Welatê xwe em ji bîr nakin. Welatê me tim û tim di dilê me de û em ê vegerin Efrînê xwe. Em ê berxwedayîna xwe em çi qasa vegereke çawa em çi qasa tengê bibînin em Efrînê xwe ji bîr nakin û em ê biftin Efrînê xwe. Mela dijmin nebe ez ê vana bitevşînim û ev neyê Efrînê xwe ji bîr bikin. Em Efrînê xwe ji bîr nakin. Ji bîr nakin darên xwe Ji bîr nabe darê xwe em ê ji dijmin re min bi destê xwe çi qadar dar çandine erdê bavê xwe de. Min bi destê xwe çi qadar dar çandine bavê xwe re dielîm. Çandine, te bi xwe av daye, te bi xwe ked daye. Min bi xwe bîdeka mêwa kiriye dara tire. Min bi xwe dara zeytûnê kesxandiye. Ez ê çû ji dijmin re bêlim û berdim dijminê jê bixwe. Dijmin jê dixwe, zehêrê bixwe. Lê hema koka gende em nadin dijmin. Hûn nadin. Em nadin. Hûn ê her tim li ser koka xwe şîn bibin, jiyan bidin. Erê, çand û ehlaqa xwe û ciarê xwe. Em bi ser dijmin de bernadin. Mila dijmin kêf neke nebê wele min miletê Kurd te fişand û welatê wan ê axa wan ji min re bimînê. Û miletê me nêvin jî di welatê xwe de, di mala xwe de rûniştî. Ne çûne welatê xwe, mala xwe, ser ax û ciarê xwe. Ne li boyî dijmin çûne. Mila dijmin bi peqê zanibin em tên di nav çavê dijmin de rûdinin ax welatê me ye. Lê em axa xwe ji dijmin re Em axa xwe ji dijmin re nêlin. Em ê vegerin. Dijmin em ê jê bitevşînin, ne dijminê me jê bitevşînin. Em ê axa xwe vegerin. Em ê axa xwe vegerin. Elhemdullah li ku bî em ê berxdeyna xwe jî bikin. Em ê tinebînê herb. Herb di alemê de dibe. Nav kîjan dewletê de herb nebîye. Li gi dere herb bîye. Û dîsa jî yanê wek me Me çiqa întizarê dî dewlet hene di herbê de ji me pirtir dîne. Gi axa xwe bernadin. Çima em ê axa xwe berdin? Em ê acikî dewetê xwe bikin, acikî zaroka wînin, acikî xizmet miletê xwe bikin. Mila dijmin nebê hemanî me lêdan da û kuştin da ez ê miletê Kurd tineyî bikim. Miletê Kurd tineyî nabe. Hemanî me li şebe dewat jî kirin. Me zarok zarokê me nagna şeş heft salî ne. Êk dewet li şebe kirine. Dijminê çû me tineyî bikê. Em tune nabin. Tune nabin. Elhemdullah bizir pir dibe û bizir em diçînin û hişîn tê elhemdullah. Gelekî spas. Kirmancê me miletê Kurd hişîn e. Mila dijmin nebe ez ê hişk bikim. Tim hişîn e. Av hebe tune be kirmancê me hişîn e. Em welatê xwe ji bîr nakin û miletê me jî destê me yek e. Miletê Kurd destê me yek e. Mila dijmin nebijî ez ê di mabêna wan de feseyta bikim, nerinda bikim, wana ji hev dibikim. Destê me yek e, fikra me jî yek e. Fikra me ser ax û welatê me ye. Belê ya. Gelekî spas. Mala te ava. Spas ji we re jî û elo selen ser ber û çava re û ji qeneta Rojava re. Zor spas. Elo selen. Belê temaşevanên hêja niha jî em li gel dayikeke xwe ya gelekî hêja ne. Dayika me dayikeke xwedî pêdiviyên taybet e. Dayikeke ku ji her du çavên xwe de nabîne. Em ê rewşa wê ya tenduristî nas bikin. Daxwazên wê çi ne û ew bi zehmetiyên jiyanî yên çawa re rûbirû dimîne? Belê dayê ez tême destê te, gelekî spas tu her hebî. Rewşa te çawa ye yadê, rewşa te ya sihê ya tenduristî? Elhemdullah rewşa me îşte em ê li Şehba em hotin Tebqa em hotin vir. Em ê di bin zilm û zorê de û direvin û gi tişt heye. Em zehmetê pir dibînin. Em ew ê xwe bejna xwe li ber şehîdê xwe ditewînin. Xwedê şifa li qê birîndarê me dê. Siheta te çawa ye aniha ya dê rewşa te ya tenduristî? Sihetî min çavî min nabîne anikom bimeşim ma zû tune sar e zivistan e. Çavê te çend sal bûne ku tu pê nabînî? Çavê min ket şeş sal o. Teref etewe bîm. Çawa çêbû? Çi nexweşî çêbû heta ku te her du çavên xwe ji dest da? Şekir min re heye. Şekir jî ew çavê min nezîftî de çêbû, dext çêbû, şebeke çû. Ez çûm şomê me emulet kir, min tu fîde nedî. Te ti fayde nedî piştî emeliyat? Pişt hîn zêde bû. Sila min porîkê didî min emelat kir min kok fîde nedî çû kûr bû. Ano bû. Şeş sal bûne tu bi her du çavên xwe nabînî. Erê şeş sal in. Rewşa we niha çawa ye li vê derê? Çi daxwazên te hene weke dayikeke me ya ji Çiyayê Kurmêncî ya Efrînî? Rewşa me em dixwazin bo ew biskinê em hen molê xwe her kes herê molê xwe em hen ser cihorê xwe em li vir no işte sor zivistan gitiş tune ye av tune mozû tune rezîlî qet hemû me. Zehmet e rewşa we li vir. Lê zehmet e lê. Anikom vê derê em ê di mektebê de ne anikom dokevim di merim min dê dixin hiltînin. Tu nikarî rewşa lingê te jî zehmet e. Lê lingê min jî dîşin anikom bimeşim. Tuxtor kes têne cem te ya dê ji bo yên tu mualece bibî xwe derman bikî. Tuxtor cor newtine cem min û ez jî noko norim ez silef de çûmî noko nor anikom hem. Tu nikarî biçî ji ber tu kes. Tu nas nakî tu kesî yan jî rewşa we zehmet e tu nikarî. Rewşa me zehmet e işte melpesî ye teng e destê me teng e em nikonin. Çi daxwazê te hene yadê çi daxwazê te hene ji bo rewşa te ya tenduristî ji bo siheta te tu yê çi bibêjî? Sıhhetê min elhamdulillah Xwedê min li vê xerobtir neke. Xwedê sihetekî baş bide. Xwedê sihetê xweş bide em bi silamete bo mileto gibifte li erê molê xwe. Her kes here ser cihorê xwe. Her kes biçe ser cih û warê xwe, nava zeytûnên xwe, ser Efrînê. Tu yê ji bo Efrînê çi bibêjî yadê te? Çiqas bîriya darên xwe yên zeytûnê kiriye, bîriya Efrînê kiriye. Wele me bîrê kirî lê. Te gelekî bîriya Efrînê kiriye. Ne her sal ne em derketine, ne me dorê zeytûnê dîn me ne Efrîn dîye. Lê me bîrê oxê xwe kiriye işte. Em dixwazin em en ser oxê xwe. Darê te yê zeytûnê hebûn li Efrînê, çend darê te hebûn û te bi xwe xizmet dikir? Dorî me hebûn me bi xwe xizmet dikir, me derevkirin, hildonîn, dîdinon lê hebûn dorî me û zeytûnê hene. Te gelekî bîriya darên xwe yên zeytûnan Hejîr hene û em li vir in me em nikon hejîrekê bixwin me li wir çiqo dixwarin didan cîrano. Ji ber darên we anha yên nînin anha yên wan çeteyan dest danîne ser. Erê. Çeteyê dest danîne ser lê. Darên we tiştê we jî hemû ji we girtine, ji we standine. Xaniyên we, malên we, darên we yên zeytûnan her tiştek. Gitiştin o ku hîn de molî me do ye yekê ereb. Hîn tê de henin çetel. Hîn tî de heye yek. Hewşî me do heye li gund. Ha tu ji kîjan gundî bû yadê? Em li Sêmolo ne Meydano Sêmolo Meydana heft parçe ne. Rast e erê. Ê baş e yadê gelekî spas. Ez te gelek spas dikim û careke din jî ji bo te silametî bê û înşallah Saeta te xweş Xwedê bo Ewropî bigire ya Reb Xwedê cefayê vî miletî li bûşê nede Xwedê xwîna şehîd û li erdê nehêle. Gelekî spas yadê em ê înşallah careke din tev bi hevdû re careke din vegerin Efrînê. Nav darên xwe yên zeytûnan, nav mal û milkê xwe, li gundên xwe, li bax û rezên xwe, li axa xwe ya pîroz em ê vegerin. Gelek. Zû ye, nêzîk e, dûr e. Nêzîk e, înşallah, înşallah em ê nêzîk vegerin. Madem ku ew bawerî li cem me hebe, em ê vegerin. Ku dayikên weke te hebin, ku dayikên weke te ku bi axa xwe ve girêdayî bin. Erê. Saet wiha xweş. Madem yani ku bawerî hebe wê demê 100% em ê vegerin. Wê demê 100% wê yani wê veger çêbê, wê serkeftin çêbê heta ku bawerî hebe. İnşallah. Gelekî spas yadê careke din silametî bê. Xwedê şîfaya xêrê bû te bidê û û em ê vegerin. Zor spas. Jî saet wiha xweş. İnşallah serkeftin bê. Belê temaşevanên hêja niha jî dayikeke me ya ji navçeya Şêrewa ya Efrîna dagirkirî ew jî li gel me ye. Ew jî hevserê çar car bûne dikeve ser rêka koçberiyê ser rêkeke zehmet em ê serpêhatiyên wan û û di heman demê de daxwazên wan çi ne em ê wan jî ji we re veguhêzin. Belê yadê dem baş spas ji bo vê derfetê. Ev çar car bûne te got hûn koçber dibin. Zehmetiyên koçberiyê çi ne û we çi li ser rêkê dît ser rêka ya koçberiyê? Wela wanê em berê ema li Efrînê bûn, ema keyfî bûn, tiştê me yê kêm tune bû. Ê rabû ew dinê herb bû û me dan û em hatine Şeban heft sala li wê derê rûniştin. Tu heft salan Şehba man. Heft salan Şehba man. Paşê dîsa hicûme ser me kirin. Em ji wê rê em hinek hatine Heleb, em hinek hatine Tebqa. Şehba rewşa we çawa bû dest pê kir? Wele hal ne ti hal bû, germ bû, yanê zistana xwe naxweş bû, tişt tune bû, şixul tune bû, yanê zehmet bû. Ê ji wê derê jî me em hatine Tebqa. Yanê dora salekê bû nebû em a li wê rê bûn dîsa xêr me nekirin hicûm kirin hatine ser me. Em ji wê rê hatine vê rê Qamişlî. Çawa çêbû? Çawa hûn derketin? We li ser rêkê çi dît? Tu behsa wan tefasîlan bike. Wele bavo rêkê tişt tune bû bes şev bû baran bû sar bû zarokê me yanê dicemidîn tî bûn birçî bûn. Em hatine vê derê Qamişlî. We tîbûn li ser rêkê dît, yên we birçîbûn li ser rêkê Belê, dît. belê, belê, Zilm wele, û tazî. belê zarokê me digirîn, birçî bûn. Yanî seyare em bên me seyare girtin em hatin. Seyare kirê girtin heta we xwe gihand Qamişlo. Erê wele. Û em ê hatinê vê derê jî ne mazota me heye. Rewşa we niha li vir çawa ye? Pêdiviya we bi çi heye? Çi ihtiyacê we bi Çi tiştê sereke yên jiyanî yên meîşî hene? Yek bi yek behs bike. Ê bavo wele yanê a sereke em bên şixul vêrê tine pere tine ne yanê ekterşî pere lazim in pere tine ne mazota me tine ye ê yanê tişt vê derê xizmetê ma kêm e tiştî ji me re nîn in. Û em ke wekî dijî hal ne ti hal e, em ke ço bikin, em dixwazin vegerine Efrîna xwe, em vegerine ser. Vegereke çawa hûn dixwazin ji bo Efrînê? Vegerê em dixwazin em vegerine ser erdê xwe, milkê xwe, malê xwe, darê xwe zêtûnê. Yanê ve ne dehe sal in em îl xerîbiyê ne, em ema kor in, em nezan deregê veherin, nekanin karegî bikin. Yani em em î em ne ro me ro e ne şev me şev e. Yani Heşt neh sal bûne ku hûn nav vê erê bo rewşê de. heşt neh sal em koçber in. Em yanê niha me me panze 20 mal çêkirine û me xera kirine. Her gederekê em çûn me tişte xwe şon xwe hiştiye. Yanê hane ne ti hal e. Hûn dixwazin vegerin Efrînê, vegereke bi rûmet û bi serbilindî çêbibe. Em dixwazin em bên heval me vegerînin, heval me re herin û em vehesin, em hen cayê malê xwe de rûnin. Em Efrîna me yanê pira hew bû. Gelekî xweş bû Efrîn. Zeytûnên te hebûn, darên te yên zeytûnê? Wele hebûn bavo. Çend darên te hebûn? Aniha rewşa wan darên te yên zeytûnê çawa ye? Wele bavo ge qet nebû, niha weke yanê 500 darî me yê zeytûnê hebû. Û ge qut kirin. Ge qut kirin darê. Ge qut kirin, ge xera kirin. Niha haliyen hinekî manê vê zistanê jî qut kirin kirine soba. Erebê li gundê me ne. Yek yek wî manê. Mane di rûya erdê re wî qut kirinê. Yani berê halê me nehve hale bû. Yani ciwarê me hebû, rizqê me hebû, darê me hebûn, henarê me hebûn. Yani tiştê me heme hebû. Her tiştê ku Tiştê me gi hebû, tiştê me yê kêm tune bû. Lê niha wan çeteyan yani gî qut kirine Gê qut kirinê, êge çeta qut kirê, êge ereba qut kirê. Yanî tişt li me nehiştin. Darên we û tiştê we tiştek nehiştin. Malên we gî dizîne. Malê me qapi birin, mal hilweşandin, mator birin, heta xeta sê mage hindir bîra de derxistin birin. Heta xeta sê ji bîran derxistin. Û niha ge em ke bi kêfî xwe jî vegerin, em nikanin vegerin. Çima hûn nikarin vegerin? Ji ber hîn çete di wê derê de ne, hîn dest danîne ser malên we. Belê bavo destî danînê. Çeta wî li rêkê henê û gundê me jî heme ereb in. Em ji ereba nikanin vegerin. Malê me ji derve anîne xistinê, malbat ji derve. Erê wele bavo ji derve anînê û ketinê. Daxwazên we çi ne ji bo vegera li Efrînê? Pêwîst e çi were kirin heta hûn bikaribin vegerin? Em dixwazin ve dewletane yanê me re alîkar bin û me vegerîne ciwarê me. Çete jî jê derkevin. Çete derkevin yanê dinê xweş bibe, çê bibe yanê hemî însan vegere ser ciwarê xwe. Ser bilindî hûn dixwazin vegerin li gel zarokên xwe, li gel rêveberiya xwe. Erê wele em dixwazin vegerin. Yek daxwaza we heye ew jî hûn bi rûmet vegerin Efrînê. Erê wele bava em dixwazin em vegerin, em cayê vehesin, em cayê pariyek nanî xwe kêf bixwin, em tirsê nebînin, em kuştinê nebînin, em yanê Vegerî Şêrewa. Em ê heyirînê Şêrewa jî. Şêrewa gelekî xweş e. Ez xwe hatime Şêrewa. Efrîn hemû xweş e. Kurdistan Hemû xweş e lê. Belê wela xweş e. Şêrawa jî. Efrîn bi xwe xweş e. Çîçeka dinê Efrîn e. Bûka Kurdistanê ye. Bûka Kurdistanê ye wele. Me jî gelekî bîriya wê axa xwe ya pîroz kiriye, bîriya Efrînê. Rastî axa Efrînê yanî tiştekî wê yê gelekî cuda ye. Kanê ye wele em qey nan nakin em vegerin. Na na em ê vegerin. Înşallah em vegerin. Baweriya me xurt e bi vegerê heta ku em li ser axa xwe bin heta Înşallah qey qey tey diyê ciyê ge eza tê de ciyê îdarê emî ketinê nav tiştê ê medresê ye û halî me qenet hal e wele emî Lê em ê vegerin bira Ê ka nûza male em qey na na. Baweriya me bi vegerê pêwîst e hebe û em ê jî heta dawiyê ji bo vegereke bi rûmet li ber xwe bidin. Înşallah bavo înşallah em Yanî em ê li ber xwe vegerin. bidin heta vegerê. Ê wele em em qe ne mînan dikin û ne em wêrin vegerin. Wele em ne wêrin vegerin. Şert û merc baş nebin ji xwe Lê em nikarin vegerin erê wele. Heta yanî ku ew li wê derê hebin, çete hebin, evên din hebin bêguman wê demê ji xwe em ê zû bi zû yên wisa nekaribin vegerin. Erê wele baba. Gelekî spas ya. Saeta wa xweş û mala wa va û serkeftin be înşallah em vegerine Efrîna xwe. Înşallah em ê vegerin. Înşallah. Baweriya me bi vegerê heye. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja niha jî keseke din ya ji Efrîna dagirkirî li gel me ye. Em ê serpêhatiyên wan yên koçberiyê û rewşa wan ya jiyanî niha ku tê re derbas dibin û çi daxwazên wan hene em ê wan jî yek bi yek ji we re veguhêzin. Belê dem baş, spas ji bo vê derfetê. Ev çend car bûne ku hûn dikevin ser rêkeke zehmet rêka koçberiyê? Heva carê sisê ye. Em li Şehba bûn. Wedayê me gelekî ne baş bû. Mazot kêm bû, êno rêk dergî qutkirî bûn, serme der hebî, zivistan hisar hebî, êno em qiçikê me nexweş dime em bibin Heleb rêkgî qutkirî bûy. Gelekî yanî zistanî gelekî hew bû, ne baş bû. Rewşa Şehba gelekî. Rewşa Şehba gelekî. Çend salan hûn li Şehba man û ji piştî Şehba îca hûn hatin ku derê? Em heft sal li Şehba bûn û me gelekî zehmetî û derê de kişand. Paşê em ji Şehba em derketin em hatin Tebqa. Em hatin Tebqa dîsa din wê derê em muxeyem de bûn, muxeyemî Tebqa yê Azadî. Dîsa yanî çadir zivistanî her zivistanî em ji derekê derin derekî. Hûn koçber dibin, demê demsal dibe zivistan û pê re koçberî jî dest pê dike. Em hatin baran bûye em hatin Tebqa muxeyem der tune bû tiştî hazir tune bû. Her kes li xwe heyirî bû, nexweş û zariyên me didagirîn. Em di makînê de bûn bi baranê de. Paşê piştî pir demê nû me re muxeyem hanîn, muxeyem vegirtin. Muxeyem jî gelekî ne yanî baş bû, gîha û paçik bû, ne hemam tê de hene, ne der, ne bêtmayî heye, ne tiştek. Rewş li we dere zehmet bû nav kampan, nav muxeyem. Gelekî zehmet bû. Hûn çiqasî man li Tebqayê? Li Tebqayê em man salekê û du meha. Û ji piştî wê îcar hûn careke din koçber bûn. Ji piştî wê Çawa çêbû piştî wê? Ji piştî wê em di tiştî tune bû em negotin yanî nişka de me re derdikeve. No tim em berî xibaran em dibên ê baş bibe ê baş bibe baş nedibî. Paşê me dî dîsa hew çêbû gi xwe heyirîne no her kes makînê xwe dixor dike me got xelas em ji tebqa jî derketin. Paşê makînê me tune bî ez kulfetî xwe min nav tebqa gî em derin derve tebqa em digerin makîne kesî me rake tune ye. Makîna we nebû. Makînê me tune ye. Paşê malê tî min got em ê we birin min jî got ez narim min got eke tiştî xwe ez nikam tim tiştî xwe şûn xwe bêlim ez derim paşê xwe diheyirim. Min kulfetî xwe re got tu here min got ez kevir bim esas makînek were me rake bibe makînê me kir vir. Makînê me kir vir nehat ez wê derê mam ez keçikê xwe heva çûçik û lawkê min û qîzikê min jî teva kulfetê min hatin Qamişlî. Paşê hinkê min re deng kir şofêr got ez nikanim werim. Paşê hêde min da girî min got kes vê derê tebqa jî kes nema gî çûn. Ez tenkê li wir mam paşê hatin. Tu bi tenê mabû li tebqayê ji bo yên ku tu xiradê xwe jî bi xwe re Min got xiradê xwe li eno ez têm herke cagê ez dinezihim. Her cagê ez dinezihim hew dibê yanê xwe diheyrim tiştê min şol min dimîne heta cagê ez lek kulfetê min naşixule jî rûniştî. Gelekî yanê du roj sê roj em tebqa de bûn mixeyên piştî retil em tê de bûn piştî retil çûyê dengê derbo û dengê hewê qezayîfa mekin em yanê me got ver roj ser me re mekin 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 baran û bombebaran hebû. Pir baran û dengê derb yanê qezayîf û hew yanê Şer dikirin mekin. Min cîranê min gelek min nas dikirin yanê gişt û katin kuştin. Xeleyê neymê ketin muxeyem. Hewa beledî de dişixulî pênc kes bûn. Qiçikê xwe sê bûn hewa jî û kulfetê wê pênc. Ketin muxeyem dibê zêro me de pero me de xeleyê neymê tiştî jê dixwazin. Ser ve hewê ge me re çêbûyên pero tiştî jê dixwazin. Hewa jî beledî de dişixulî tiştî xwe tune ji borî ke bê tune. Wextê dibê tiştî me tune radibe fîşekê. Yani ew şehîd xistin her pênca xist dît ev her min xwe dît bûyer dema çêbû. Erê her pênca xistin paşê ez min hew dî mewqif dî ez hew bûm ez sedim ez derketim ji Zarok jî hebû Zarok sisê. Sê zarokên wan û dayik û bav keçik û kurkekî. Tebqayê kîjan kampê bû Azadî? Azadî û yek di jî yek feqîr bû ino xwe re çi difirot şihatê qiçika difirotin hewa jî kuştin cîranê me bûn. Ew jî şehîd xistin. Û jinkekê di jî hewa hevalê me bû xwedê direvin nav erdo re direvin fîşekê lê dixîne hew jî dikeve vovkê di eyan eyneyê mişedê de ye hew jî hevalê me bû min nas dikir navê xwe Arziyê bû. Pirek wergî yanê gi xeley ney Çetan wisa kirin hemû wan. Xeley ney min gi diketin nav mixeye honekî dikirin çetan ege kî ne ez nizanim bes yanê Ew qas kes nav ên wan kampan yek bi yek ew şehîd dixistin. Ew şehîd dixistin yanê gelekî em ditirsîn ino em ji çi em ji çi dernediketin em derdiketin jî yanê gi di wir re derin derin sîleh gi bi sîleh em gelekî ditirsîn. Me îno nedikir ew rûne ser me re derbas bin. Çawa tu derketî îca piştra çawa çêbû behsa wan Paşê min got yanî ez kê herim cem qeçikê xwe li Qamişlê yanî me re digot me re şer dikirin dibên çû dike erê Qamişlê dike pê hevala kevê. Paşê hêde me negot me got em kerin Efrînê. Em ne wên wergî bêjin me got em kerin Efrînê paşê ratel çêkirin ez û min tiştê xwe gişon xwayîşt min tiştek Çend rojan yanî we tu derketî piştî ku ew bûyer çêbû? Piştî sê du ro sê ro. Ha tu piştî du sê ro. Paşê bi makîne hanîn re çêkirin bas hanîn kesî tiştê min re nekir. Ez ê çi di çi di xêmê xwe de bûm hatin ketin nav xêma tişt dibirin hesîrê min ji bin min kişandin. Dizîn hemû. Dizîn hesîrê min ji bin min kişandin gotin dike tiştî xwe gî me dê me got ez nadim min jî min tim da girî rabû hatin keçikê min dest min girtin min got keçikê min midin nedan min nedan min got me got çi dixwazî got telefonê. Keçikê min ji min standin got heta telefonê nedê min got em nadin te qîzikê. Paşê min rabû telefonê xwe derxist. Min telefon ji keçika xwe jî dest girt. Lano telefonê min boş bû bes manê ez pê kulfetê xwe re deng kim keçikê xwe re deng kim min telefon rakiribî. Telefon ji kere bo derê meqtûa bû. Rabû min telefon dayê min keçikê xwe bir. Telefon lê keçik. Min dest girt min bir û paşê ez mekin tirsîm yanî. Belê. Paşê em retil me re çêkirin, min tiştî xwe girt şûn xwe îş bes mewqifekî pir çetin bû, min tiştî xwe girt şûn xwe dêşt ez dihatim. Yanî me tiştî xwe li bi derê mam. Rewşa we niha li vê derê çawa ye li Qamişlo? Rewşa yê di Qamişlê. Erê, lê niha li vê derê çi rewşê we çawa ye? Zehmetiyên we çi ne? Bi derê mekin yanî nav gi mekteba de ne gelekî ne hemam ne tiştek yanî serî qiçkan bişon nikanin tiştek yanî gî zehmet yanî muînet der me re dayîn gi ser me qut kirin tiştekî hêdin netînin. Tiştek nîne anayîn ti alîkarî ti tiştek nayê. Daxwazên we çi ne? Rewşa zarokên te çawa ye? Te got sê zarokê te hene. Zivistanê de zariyê min gi sermê ketine ne mazot heye ne tiştekî qut kirine sermê yanî çi zehmetî pir dikişînin. Wî ser me dikevin ne mazot ne miûnat ne tiştek yê ser me hat kirin. Av jî av jî av av ke xezan sê çarek vida ne ge boşin av tune. Derin ji bêt ma. We çi ne çi xwestekên we hene? Ê em dixwazin ji bo Efrînê taybet hûn ê çi bibêjin ji bo vegera Efrînê. Ekîd heva yanî em dixwazin em vegerin Efrînê bes tim dibên înşallah înşallah ez înan nakim yanî em vegerin Efrînê em dixwazin mekin. Hûn dixwazin vegerin Efrînê. Em yanî ciyekî de em bisebitine de em de ne ne Baweriya we jî heye. Bes em pir reht bûn em derbê de neqilin derege em gelekî dixwazin em vegerin Efrîna xwe. Vegereke hûn dixwazin vegereke ku careke din vekin ser vegerin ser xaka xwe vegereke bi rûmet. Zaroka te jî digirî diyar e tiştekî dixwaze. Heva sermê ne mozot ne tiştekî qut kirine. Nexweş ketiye û ji zekemê bi sermayê derbasî bê silametî be gelekî spas. Bye. Belê temaşevanên hêja niha jî du dayikên me yên din yên ji navçeya Şêrewa ya Efrîna dagirkirî ew jî li gel me ne. Em ê serpêhatiyên wan û zehmetiyên wan yên jiyanî jî ji we re ragihînin, ji we re veguhêzin. Belê dema we hevdiyan jî xweş be. Gelekî spas ji bo vê derfetê. Baş e ev ev çend car bûne ku hûn dikevin ser rêka koçberiyê? Çar car bûne hûn koçber dibin. Cara herî dawiyê tu ji Reqayê hatî yan ji Tebqayê hatî? Na ez ji Tebqa hatim. Çawa çêbû? Şer çawa çêbû? Çawa hûn ji Tebqayê derketin hatin Qamişlo? Şer çêbû, nêzîkî me bûn, em ji Tebqa derketin. Em hatine vê rê Qamişlo. Aha baş e, dema ku hûn ji Tebqayê derketin hatin, li ser rêkê we çi zehmetî dîtin? Hûn henekî behsa wan bikin. Ê me gidî, me çi nedî û çi nedî. Çi bû, wek çi we dît? La şer hebû, sar bû, baran bû. Fîşek teqandin, tiştek tezîb we li ser rêkê dît, îşkence, tezîb? Me tezîb nedî, bes dengê çeka dihat. Zehmet bû yanî, li ser rêkê rastî gelek zehmetiyan hatin. Baş e, îja niha Li vê derê rewşa we çawa ye li Qamişlo? Wele rewşa me ne baş e. Mazot nîne. Ya mazot tune ye. Yanî pir zehmetî em ê dikişînin. Em dixwazin vegerine cû warê xwe. Hûn dixwazin vegerin Efrînê? Em vegerin Efrînê. Vegereke çawa hûn dixwazin? Vegereka serbilindî em dixwazin. Serbilindî. Erê. Çi daxwazên we hene, çi xwestekên we hene? Vegereke bi rûmet ve ku hûn dixwazin serbilindî vegerin. Bilindayî em vegerin Efrînê. Li gel zarokên xwe, li gel şervanên xwe, li gel rêveberiya xwe hûn dixwazin vegerin. Erê. Serbilindayî em dixwazin vegerin. Yanî em em ê çito vegerin? Yanî vê hevalê xwe û serbilindiya xwe em ê ço vegerin? Em dixwazin serbilindî vegerin û em çûn jî pir zehmet e wir. Yanî malê me talan kirine. Çeteyan malê wan talan kirine. Hên haliye tê de ne di gundê me de. Tê dan in. He tê dan e. Qapi. Ji kîjan gundî bûyî te? Ji Beradê. Ji Beradê girêdayî Şêrewa. Zeytûnên we jî hebûn a? Hebûn hil kirine, qut kirine. Çend darên we yên zeytûnan hebûn? Niha çend ji wan saxlem mane? Tişt nemaye. Zeytûn qut kirine. Gir rakirine, hemû rakirine. Xetas ji bîra kişandine birine. Kerebe qut kirine yanî heta dîrekê kerebê qut kirine bi. Hemû tişt. Hemû tişt. Ne gi dizîne qapû pencere. Heta qapû pencerê dizîne. Tişt te nema. Edim maye bes malê me edim mane xaniyê me. Mal tenê mane wekî din her tişt yanî jê dizîne. Zeytûnên we jî yanî gijê kirine, gişewitandine. Baş. Em werin gel te jî ade kerem bike tu jî mayk bigire, tu jî mayk bigire bira destê te de bê. Çêkirake jor niha rewşa we çawa ye li vê derê? Tu jî xwe cara herî dawiyê tu ji Tebqayê hatibûyî. Erê wele em a Tebqa bû û şer çêbû. Çawa çêbû şer çawa çêbû? Çawa hûn derketin li ser rêkê we çi dît û behsa wan tefasîlan bike. Em berî Tebqa de bûn û me dî dengê çeka hat, gotin gihîştine we. Hek şile ketine makîneyê xwe û îge meşiya. Yanî pir zehmet bû. Em hatin rêkê de hatin, zarokê me bûn, nexweş bûn rêkê, li ber ku Nêzîkî xwe jî bike piçek. Baranê lê dikir, em cemidîn, qiçikê me cemidîn. Yanî heta em gihîştine rêka Qamûşlê pir dûr bû, pir nexweş bûn. Heta em gihîştine Qamûşlê û em gerîn fitilîn yanî xanî ji tune bûn. Paşê em hatin ketine medresa Qamûşlê. Em ê gavê haliyên medresê de ne. Hûn her di medresê de ne. Em medresê de ne. Rewşa we çawa ye li vê derê, li vê medreseyê? Rewşa me, weleh rewşa me na baş e. Di kîjan alî de? Kîjan di aliya giya ve na baş e. Ez dixwazim yanê kurmanc me gib yek bin, destî xwe hev din. Em ketin vê zilmê bikişîne, em ketin birevine. Em ketin warê xwe bêrin birevin ber îsanê xayîn nerin. Bes e dewlet gi nabînin, halê me nabînin. Em ketin ber yanî îsanî xayîn birevine. Bes e bila dewlet gi bibînin û cagê şorega rind me re bikin em vegerine Efrîna xwe. Hûn dixwazin Em mekin vegerin dixwazin. Efrînê. Vegereke çawa hûn dixwazin? Vegereka Weke serbilinde xelkiya. em dixwazin vegerin tevî hevalê xwe, şervanê xwe. Yanî em mekin dixwazin vegerine cîwarê xwe. Heşt sal bûne hûn ji Efrînê dûr we çiqas bîriya Efrînê bîriya wan darên xwe yên zeytûnan kiriye? Heşt sal in em ê direvin. Em ê direvin wekî îsanekî em bên wî xudan e. Em mavê xudan in yanî. Em wekî ew şivanî em bên pezî vê şivan e. Em ê çol û baniya ketinê kes me nabîne. Em pir îsanê me gi ket û mir qehra re, şewata re. Warê me çû, gundê me çû, Efrîna me çû. Em ke bi çi rûyî em bê vegerine welatê xwe ya. Em dixwazin ji welatê me derkevin û em herin vegerine Efrîna xwe. Lê em ê vegerin înşallah madem ê ku ew bawerî hebe bêguman wê demê hetmen 100% em ê tev bi hevdû re careke din biçin Efrînê li nava zeviyên xwe, li nava mal û milkên xwe, li nava darên xwe yên zeytûnan 100% em ê vegerin. Ez dixwazim yanê kurmanckî yek bin, destî xwe hev din û em vegerin, em tim zehmetiyê nekişînin, dewleteka me jî çêbe ye. Em vegerin tu mane nabe yanî em a xweş in em a mirin e. Tim koçberî Tim koçberî nabe. Nabe. Me emrê xwe em zarokê xwe difitilin. Em zarokê xwe difikirên ke ço derbas kine ere heyatê me şewitî çû. Lê va zarokane ke ço bikine. Em ser zarokê xwe dişewitin diqerin cî warê me çû, gundê me çû, malê me talan kirin, qapi pencerê me jê kirin, biradê malê gidizîn, îsanê me gunde kuştin. Neman, tiştekî we nehiştin, her tiştê we talan kirin, wêran kirin. Vê gavê hên gundê me de ne, em ke vegerin em newêrin. Nahêlin ku hûn vegerin, yanî ku hûn bixwazin vegerin jî lê ew ji malên we dernakevin. Dernake, em derin, em ke herine jî ji guhê malê me dernakevin. Em ke çi serî xwe em bên piştê xwe bi kêm vekin bikine gundê me, em nikan bi malê xwe kevin, xaniyê xwe kevin. Hûn nikarin vegerin, ev heşt neh sal bûne te hîn zeytûnên xwe nedîtine, mala xwe te nedîtine. Me bîra darê zeytûnê kirine, bîra darê henarê kirine, me karê xwe dikir, me pale dikir, me zeytûn dikirin, yanî me karê xwe dikir, çêlek hebûn me kar dikir. Vê derê kar tune, eyşe tune. Em dixwazin vegerin û karekî xwe bikin, pê zarokê xwe xwe dan kin. Êgê em dixwazin em vegerine Efrînê, Beradê. Vegerin Efrînê nava zeytûnên xwe em ê vegerin madem Em îna ku nakin. ew bawerî hebe ku bawerî hebe em ê vegerin. İnşallah, 100% inşallah. pêwîst e em her tim jî ji bo vegereke bi rûmet li ser axa xwe, li ser malê xwe, li ser zeytûnên xwe pêwîst e em her tim ji bo wê yekê kar bikin. Ji bo vegereke bi rûmet em ê jî heta dawiyê ji xwe li ber xwe bidin. İnşallah, inşallah. Bêguman di vê Heta de em kanin em jî yanî ber xwe bidin. Û em înşallah serbilind em vê vegerina Efrîna xwe û Xwedê heye. Gelekî spas ji bo we herduyan jî herdu dayikên me yên ji Şêrawa ji gundê Beradê. Gelekî spas herdu jî. Belê temaşevanên hêja weke ku we jî dîtî Xelkê Efrînê bi yek peyamê û bi yek sozê piştrastî û têkeziyê li ser wê yekê dikin ku. Berdêla wê çi dibe bila bibe lê ew ê bi serbilindî û bi rûmet careke din vegerin ser xaka xwe ya pîroz û ew ê li wê derê dest bi qonaxeke nû ya jiyan û têkoşîneke bêhempa bikin. Yek daxwaza wan heye, ew jî soza vegereke bi rûmet e ku piştrast dikin heta hetayê jî ji bo wê yekê ew ê têbikoşin. Spas ku we li me temaşe kir. Her serfiraz û serkeftî bijîn bi xatirê we.